Çawa bi xêr temaşewanên me, em hire jî mîna wek bernameyek Nûrhaqê me bere xwe daye Semsûrê. Em li Semsûrê hatine gundê Dardoxanê. Gundêk mezin e, gundêk gir e. Em ê mîkrofon dirêjî gelê xwe bikin. Hele ku miletî me yê vira ye Dardoxanê rewşa wan çi ye, kemasiya xwe çi ye, em ê tev care lê bigerin. Hele ka em derkevin. Merhaba. Merhaba. Em kon te nas bikin ev. Nav me Fidana ez Dordixan me eslî me Qirqirliyê. Keska Sênolî Eşe me li Dordixanê. Tu li vira yanî em bên tu bûkê viderey tu keçikê viderey? Wela keçika vir im eslî min Qirqirlî ye bûka Qirqirliyê me. Köken me Qirqirlî ye eslî. Qey lê digot Dardogan jî li Qirqirliyê hatiye nêzî pênceh şêst sal ber vê. Erê pênceh şêst sal ber vê îşte bavanê me erazî li vir kiriye xolanê me va. Zeman lê hatina du aile vir yerleşmiş bûne. Paşê xorzê xwe çend kewinne. Û hin bi hin ê doketina vira. Di berê doketina vira ê di jî li gundî Girmone. Li vira gundî Gozê. Erê. Qirqiliyê Gewrdê. Li vira me got lê heval Fîdan ev ka erdhêjek depremik çêbû û hîn jî bîrinê xwe hene, hîn jî nehatiye pêçandin, hîn jî îhtiyac pir in. Na durmî wayê çinge rewşê gund heta ku tu dûnî kemosiyê xwe çi ne, îhtiyaca xwe çi ne, tu kanî me re hewkî behsê bikî? Wele kemosi pir in. Kemê qolê depremê bikin siftê. Wele pir madûr man, pir perîşan bûn. Gî bûn, yanê ne vira tenê, gund çewre çop gîwng bû û nav gund cûnê xwe dûn nezatin. Şanê çadira dane, yanê ti gelişme tune, ki çir bikine, vêr ra tiştî bikine, nekine, xweniya çêkine, ki çê nekine, ne bêlî hîng. Û hîngê gidar dikine hela. Yanî em bênê sey ke hîn xanê ne bêlê hîn der ne bêlê milet nika dest xwe bavê enqazî xwe jî. Nika tişt mişt xwe jî zêde ev ke çike dane şîrketa edem qey bi îhale dikin ew na werin xirab bikin. Wala hîn ti bîlgî wê jî pir tune ne. Giyo malê xwe hol der vana nika nek herin çolê tûtûnî xwe bikolin, erazî xwe çax bin, îşî xwe bikin. Yanî onca di mere tim li ber qeypin malê li der vana sonişte. Hûnê no bikişin hûnê bûnin jî. Yanî kê vê durmê dane? Yan niva havîn em bênî kêzikin, miara dipişkin tiştên goj niva dest pê dikin. Derketiye, tişt pir derketiye qanalazasyon pir dera xirab bûn. Ondan sonra lavabo, banyo îhtiyacı ê nikan nebûnin va konteyner nedane vira epê vir radormek bîn berq lê tê. Yanî ne güvenlir in ne emniyetli ne hon nowe. Na megole yanî di nav vê xirabûnê depremê de hêlkê ve jî heyatik dewam dike. Yan kurik hene, ixtiyar hene, nexweş hene. Yanî gundî mecbûr dest bi îş xwe kiriye. Niha gundiyê me yê vir ê Dardaxanê niha çi îş dike, niha çi îş berdestê wan dê dikane ew kî behsê wê jî bike. Wala niha bi çerê xwe wetine îşte sonuçta heyatê dewam dike. Erê onca merî bimrek berde. Şonê tûtinê ovî dodin ê bejê donon e îşte virodê herin koxê xa bikin wê şindo ê herin çinî xa bikin dikinek hişk bikin olanê dore mesela va çadira li vir qurmîş kirin ê şonê vir me tûtin rê dê xist me li makînê dê xist fîlê xwe rehet dor dê xistin ê şinokê tê de depo kin tinê şinok tê de hişk bikin tinê yanê xwe dervone. De germe, vonê kur rokevne, vonê kur rûnne, îçê xoniyo tune. Qilm, berê xon hew, qilmê xwe dişixilondin, kurkê xwe poşta dikirin xew, diçûn îşî xwe. Îvo kurk no, niva neyrin xoniyê ki xira new di bilin, nilin, nikan. No mumkun tune. Îvo kurk no li derve bihiline, tedî cin e, cinowr e, merî newêre ya. Sonuçta însan derve dinowe. Ya herî dewe heval Fîdan tu dixwazî çi bê gotinin te hewa em wê ji hildin em xelas kin. Wala gotina min îşte li gêr rica dikim min werin her kes kare vî holî bûne û heyatêk vir yaşamiştin ne şevkê ma werin di sata li vir rûnên ma bûnin yani cake merî bûne bes e ke erê heq merî ripê neke dîn dîsa bes e. Gotina min vi çend e gêr silava dikim sipas dikim. Sabî a Xizir hevala we şane a demek kurt em vê ser xwe ve bavinî. Ji pêl çavê me niştiyê ser serî me. Awara awara werin holî me bipirsin. Hadî we gê moş dikim hadî. Keko merheba te çawa te bi xêr? Merheba, xêr silamet hûn xêr hatine. Eyvallah nav xêre de be navê te bi xêr? Haşîm. Kek Haşîm. Tî Dardoxanî yî tî li vî gundî? Erê ez Dardoxanê me. Xwedê tu li vî gundî daye ne tu li vir dê bûye û tu ger bûye. Ez vir dom û ez jî niva nikom me derêm jî. Niva işte min û virin. Niha me got lê yanî depremek çê bû va çar meh ji derbas kir na durumî gundî weyê çito le îhtiyaca xwe çi ne tu kanî hewkê kirtasî behsê wer bikî. Wala gundî me durumê xwe mîna gundek xalkê yê xirabî tobê yanî giya nêrinde gundî me jî nêrinde û Kam terin îş dikin dilî me naxwaze. Him dewir him erdo yani heqet dilî kesî naxwaze. Em vî dewarî vir xwayî dikine em her roj zarorê dikine. Dîsa jî em dine belkî işte bûwe em dewam dikine ema nowê. Yani em bên hêlê dawarxwedîkirinê de Ana teze ew ki ti zêde încira xwe diwê ki ti zorê zêde dide te çi ye mem yê min ka ye ew in vên va îhtiyacê dewir in kanin rehet bûnin. Îhtiyacê dewir ko zate erdê me tê ti îhtiyacê me wê ew me tune ema ê mî vana ez rê tûrî kêm didima vî dewarî yani ez kêm didimê dîsa ji tûrkî tere tûrî xwe 400 siqetî ye. Erê. Şirîk ez her ro yani roka de difrişim sês xat digirê. Û işte vî hesew kitoyî û kî bo ew ê bike. Yani tî roj 150 xatî tim îçi dey. Yani jaqilî şilixê mi mesrofîka dikim. Kizati caka weteriner tê dikeve nov. Yanî bin hezar qatî ro dernê bira û herek terê xiraw dibe. Dewlet jî pişta xwe çaxê dewir kiriyê yanî çax milet kiriyê. Me re du îşte dewir xwe dikin ma şîr bûwe ma goşt bûwe filan bêvan. Doriyê ma bûwe me re ji rind e ema me zerarê dikine. Em vê zerarê doriya me ne solke bikişînin ca. Em solê di qe jî nokişînin a. Em jê navdarên. Ya derketim tu derket îşte ê çir bûwe siwan şîr jî nawînin, siwan goş jî nanan bînin û nikom bikirin. Ema destegê me de dest xwe ser me re bigire îmkana me de se ez ê çar carî vê bikim. Na keko me got lê yan tu vî îş dikî va îş te çito li hewkî behsî va îşî bike em dixwazinî. Yan tu çito li baximê dikî, te çito li êm didî, te çito li veterinere em bêjin min golikek te va meheke çêbûye yan va va îşa bi temamî rok te çito li derbas dibe. Em dixwazîn tu behsê wê bikî. Ne rûyê me ho derbas dibe, ne dewarî me vir de. Îşte em pir nikone daxil derva. Vê hona me emelet kir. Meheke bervê. Erê golik gir û derneke diyê me emeliyat kir. Û îşê wê sax bû ewan va tiştî re nawe. Vê here kêrê. Va tama mer piştê xwe niva nade. Cak de doğume moğume mer piştê xwe nade wê. Va ana za va ji golkê xwe. Ê de vê vê ji pêl gonî xwe niştî. Daye wê ji ket mir. Vanê dî mane de ki na em bikan îş çax kin berê me ê ko dû me vo dido me çend quruş didan ser û me ê xwe di tonî cî şine girê da. Ê na me derdexina şine xwe bûşa. Em ni vanû kun têkin. Mongeke dûne sed qetî. Ê vê bi çi berê 20 qetî si qetî berê. Ê te heftê heştî qetî tu nû ku îşte No way. Çunkî ne dawar tane sorim. Sorim bê pirin, kurikin, mola, o gidare xwan xirawana. Yani em nikone iş ilerletmişkin bir türlü. Çünkü şar de zor bîne. Mesrefî xwe tu derxî tu dê min re bes e. Nivatiya wî deraxî. Mesrefî xwe derxist em ê dewam bikin. He. Ama şu anda masraf dernê. No. A keko wekî dî ti gotinên te ew te hewin bê û em ê yavaş yavaş derkevin dîsa. Wala sar dewir ka deyn kim se ne sol çunî dev yek dewarma ewîn virda. İşte han herek qaziyo ke hot az keyfi ticar dewir nofrişu. Herek qaziyo ke hot diye mi firot. Tabi. De mi xwe xwe re min digot işte sole berve min digot ez ê dewir zêde bikim ez ê yanî çax vî şî tane wim ez tarim ma hewa ji diwa tine we ji diwa. Ez oxlî min hûr jî ay dê me dewir sox kim. Te hewas ki meribê em xalî bikin ew neştine nibe. Hewas tine ew me dapra me şîr dûr şîrê me işte birligê eldigirt. Daxat nîvo gua me eldigirne. De me ji duê me got daxat nîvo ê nu doyne naxat nîvo. Ê wextêk me dibirinî tûrî îmî 370 qatî û înu bîye 400 çi qatî. Ê şirî mîlyonkî dewetî ye. Mîlyonek me re perekî gir e. Yanî bo ne êkî tere du pênc kîlo şîr e bikirin mîlyonek were serî çir bê. Ê me ne ê me top ser ev kî me re perekî gir e. Lam qarşira em bên îhtîyac kî diwe. Mutlaka yanî tu sole çarpmiş kî ro çarpmiş kî yanî ne e. Hesaw pir farqli dertê. Mîlyonek me re perekî rind e yanî. Keko em kêfxweş bûn me tu nas kirî a şan em bên va siqintiya ji em bên demi kurta derbas be a heq rehetê ke te de em bên. Sala sin sabi şale va sıxıntıya nav gê der yani ma torimej derê lo ma depreme de jî dewir de jî ma gê va. İnşallah rind bû. Heq rehetê te de û qewet bide. Eyvallah sağ olasın sağ olun. Yek merhaba te. Merhaba. Em dixwazin te nas bikin navê te bi xêr. Navê min Şikran e. Hevalê Şikran tu xelkê vî gundî. Bu kevî derê tu keç. Gundê Qorşiyê me, keçikê gundê Qorşiyê me bu kevî gundê me. Tu wek bûk hatiye vir. Tu bûk çend sal tu bû kevî derê? 17 sal. Maşallah 17 sal te vira tamam kir. Xwedê da zêde bike min. Va gundî durumî va gundî çitol e yanî tu çir dikin çir nakin. Çir dikin. Dixwazin hewkî behsê vî gundî. Tütün dikin, biçara dikin, ek tu tîk ev dikin tune. Ya tişt pir tune zaten. Biçara tütün. Na teze çi kar dike yan tütün danan xelas bû edem qe. Biçar hatina na, biçara dikin. Ha tütün xelas bû. Em işte va depreman em tim dûrdan çadan depreme pêtin. Ey giyo ew xwe bi helo bûne ke bare zêde dikin no kêm dikin. Çünkü şin xwe tinana, şin tê de bikin tinana. Ê ber wala xwe didin ala baxa. Kem nemir kem. Pek va gundî em bênî wek jinekî tu wek jinekî tu vî gundî razî yanî jinê vî gundî durumê wanî çing e tada lê tên kirin nekirin. Rindin, ê rindin mina ke Tirkî din hayat müşterektir. Qe mecbur meriya ber hala xwe bide, mecbur meriya hev dirorike. Tütüne jam mer jin tev ternî. Wek bûkê vê gundî tu vî gundî razî. Razî. Na razî. Şükür. Min can meriya xweş e, min huzurê meriya şine ve Vakti rind xwe de giyo razî. Peki mesela em bênî we tütün dana va heftek ber vê we tütün dana. Bi dananê xelas no wê şunda çi karê tütünê tu me re hewkî rêz rêz tu yavaş yavaş bê. Em bihar de va tütün mesela tütünê dirij e. Daha du mesela dajo. Serê de dest pê bike hîn ki sadir e. Bihar de em diçinin. Em diçinin ov de gübre ke heta beşinci ayê. Beşinci ayê epêge em ê bend bi bere desta dadina. Bere 20 ro 25 ro daha dönmüyor dadina dadina. Na bi makine dadina bi makine dadina. Atinin heftekî sê ro çar degişte erda gore. O dadinin o divo o namas ma dane em ê çend ro gidar kinî vijara koxê ba. Kox çi ye? Giha, nav de giha ba. Giha zêde ki zirar dide tütün em pê re dênê kox hûn koxê dikin. Koxê, tütün nila gir ba. Em termî koxê dorê tütün dikinî bi desta, bi kelbik me bi çikir. O divo em ê ov dinî. O ovdan şinda dor yedinci ayê filan soniye e tütünê bû. Em hem biçinî. Niva heta sekizinci ayê dokuzuncu ayê. Ê divo em belê ovîj dikinî. Ovîj heta 11. ayê dojû. Am diva ona hişk bike, wîna xînike, vî cara of ke, bida işte te dike xwe yıl başî, em yıl başî içi 20 roda vêsîne. İkinci em dîsa dest bi sadre dikin. Min di salê de 20 rê tenê. 20 rû. Zivistan ew jî berf merf bibare baran ke rû xweş be em duyên ke em nêzingê xwe mesela zivistan re bikinî em işte dem mes diyar miyarê me xira de em terin çê dikinî. Yanî îşî tutin em bên dawî yek mehê sale tim hê. Tim de. Tim hê tim hê îşî. Peki bê wê em bên tedî raz maz zêde vedarna hê. Raz ê yani firotune filan re tuna her kes tîrê xwe tîrê xwe dike tîrê xwe dixwe. Wextê ku em bên karge tê kirin. Tên em karge jî dikin em karge dikin çir dikin. Em nov tütün duyuna em razo jî em bihor de ternî em payîz de 12. em terin dibirinî. Û em bihor em î 12. me kirî em ê vanê ewî zîde lê bi helo bê em dikin bihor em cok di dikinî budamiş dikin. Û em ê çavka vekin pîncê dûre derhatî sêkê rezî me temîz tirî me temîz biwe. Û dîva em ê doqizincayê filan em hen ser kerge niva. Vê olxek me îk tê dikone îk ber re dikine ter rêz xwe av dide ku av dê tirî xwe temîz rind be. Wek te nikonî jî em ê av nodine. Û em ê 12 doqizincayê em hen ser kergê. Û mûta îşte postix kes me tîrî çi mola a tîrî çi mola em. Ew tişta zêdetir mila tiştên got têrê xwe. Em ê tîrê xwe dikin. Tîrê xwe dikin. Barê em ê pez mez ew no ew ji tune zêdetir her kes manga. Manga xwe xwe dikin pir ew nokinî. Her kes gor îhtiyacê xwe. Nokine gî viqeyî xêsiz dikin ey me kaçka kaçik min rasizî ez ê beretima. Tu tütün nekir. Em îsolûn bî qezancin. Xûnin newne me tütün ne kukuna. Ya. Em no işte o ve çodir zona. Ve holê me diye. Ve vaziyetê me diye. Ve xûnin xiro kirin dewre xûnî me çêkin. Kemtî kevin me negune em ne qulê xwedîna. Xemerî hewkê xwedî dişmiş diwa. Em di vî olî dona işte o ê dîna. Min çi bikine ku de ne. Tok tütün nekirin. Em ê qazancê me were ku? û viro rûne tiştin tê dikeve gewrî merîyo. Dewlet tişt nodê me nê em ê çi bikine? Ê derbas bû we xala aşanê dem kurta em bênî va bara ser me re sağ olasın. Ê de Xwedê Xwedê em çi bikin? Tamam ha Xwedê rehetê ki wede Xwedê we razî be sağ ol. Sağ olasın Xwedê we razî be. Zem ke me ritînê nê em ê çi bikin işte. Keko merhaba te. Merhaba keko tu xêr hatî ser çavrê me re tu sax olsun teşekkürler. Nave te bi xêr. Lobî me Eyze. Keke Ezîz tu vî gundî? Erê Dordoğan me. Na Dordoğan durumê gundê çinge na milet çir dike îş karê xwe çi em dixwazin hewk behsê wê bikin. Milet işte çirke milet işte diyana xwe diqewî na çi were işte ber wala xwe didin ev mesulên û xoniyê gê xire bûn û her tişkî xwe derke işte mola xwe vote bû işte me gotinî Wek dî jî işte çi bikin işte qazanc qewetê xwe dixebin işte ol birê xwe dikin işte tûtî mitine dodin efendim söylem. Başka me gotînê işte çi bikin işte zamanî tedî pêş vana tişkî bo bê tişkî tişkî erzan tersin heta nokeke noke rê pênc milyon 6 milyon. Wek dî işte oluş vêşî pir bo bê işte mesela xwe mesela kîlo zewzey rokin da 5 milyon. Yine min gotin dibe işte ol bir pir girin be yine xwe yardım ki millet re millet mal xwe şewdî. O wek dî jî işte herkes ki işte dine xwe dixebire işte so çora çirek rawî debran bû min kur kur mu xwînê dinêvine ko xêre. Mu ya henê me sadam bomba dovîne nav gund yo jî mu orban hatin poş xwîn me dişoğulne. Axa asim so çora çirek rawî ne elektrîkî ne ne telefonî tişt nebe. Min kur kur mu xwe çûkî pigine derin da hîn ku ti qeze nevne. و کرخین رسمتین حتی کش داریم پوشیر تقل توخش بو و ایدم بازور خوا فلتون در بو و بشکل ده خودی که جمعه توش نو تقجه نو. Li vî vî gundî kes binda ma mire. Vi habol ma بس من işte kulfata xwa loko xwa bindam bire. O işte kulfata o loyo xwa ber loko xwa ber işte بس mümkün ma bu da zira işte birim ber. Serweysa na teze durumê gundê çinge mesela bên hêlkeva dest bi kar jî kirine niva erde cot ew e. Na çi karî dike li gund? Binî mîne pere işte bî gund ne tu se ne kêm de xwe xwe re işte ber hola xwe didin gund me biçe işte her kes işte işte xwe kore xwe. O diyecek ma tu me bitine go. Devlet pê çovano. Am ne dikire ke hotin pê dere mesela bu xone xira kirin kapçot pê dere ki bişi xwe bike ser gil gemore ser rokin demir mamir rokin o çün poşa mecek bu dimane semane ona ora na suro. Ona bir şekli. Mesela fukaraki konutan işte kontrol gemor biştavtın. No çordun horceci kan kan bena işi kabacı. Niva mağara dipişke em bên gêrke. Mesela demiş ki meski hani siz gara bir cano pırr mesela. Bro işte mine gotin mekam diyor işte. Bu tiştene. Vallahi dengê te sax bî Xwedayê te razî. Teşekkürler. Keko tu navê te bi xêr. İsmail ha. Keke İsmail hûn çi dikin durumê we çinge? Valla durum epey cavan işte. Mineke otiye ve depreme de hem kırvatamı çü hem layımı çü. Serway sağ. Sağ olasın. O xonu pava çü, araba çü, taksi çü, motor çü, xoniyette ayrıtan çü. و هم بین چی işte و گریشی imkanı devlete alkinci ti imkan hing ev meroti tane gotun ama toplu var xoniye çek xoniye jî tu ser salat belanot eden başlamış kirine ovadana jing ta tane işte çand ev kirin bu gotun ama konteyner var bir çadır moda şandın ve konteyner çandık şandın o pır insanı yani şu anda çadır konteyner rodine onu en kısa zamanda yani ve konu çenen pişi mezavisi var ve millatı ve şılı şapale yani gi çadır konteynerlerine yani isteğilmiş olan bana vakti yani çaresiz mi ona? O maddi imkan sara ki onların şu anda dize kesilmiş bir. O vakti meri bir şey işte. Yani di nav ve ew de em bên di nav ve tofanê de ve ew de hêlkê va jî hayat devam dike. Hêlkê va jî miletî nav erdê xwe geçimê xwe say geçimê xwe karmarê xwe dikin. Va gundî zêdetirin çi karî dikin qezencî wey ser çi? Kazancıma genelde işte ganımın işte en avcı e tütünle uğraşmıştı ne tütün dikene. O gidici ta azgın tını işte. E o şu işte geçmeyi kuvvet sağlamıştı kene. O ve durmada gübre, ilaç falan gibi bobi yani aşağı yukarı yani ekinin avcı pırı kurtarmış nakına. O da işte herkes ki çobe xwe işte çi, çi şekli geçirmiş bu. Vakti ta ki meri bi ev biketine. O dîsa ser wey sawa û xizratê ki we. Dostu me sağ sağ Allah razı olsun sağ ol. Xaltê navê te bi xêr. Foda. Xaltê Fatê tî Dardoğanê rûdinî. Ha. Nava depreme bû durumê te çinge xanê durumê te çingin. E dirmi me koti. Pisa. Xanê te xirabûn. Buna mezgam nikon om ta taş tiş diye o va yo nina bukoyo temsil şije tiş şive am de nasar am nevir nasoteş de. Ay soteş. Nan li ku dimînin konteynerin çadirin. Voj ma kir kelme şotan ma me şotan ma kir ma bixun. Nava havî ne çadir nan germe jî. Hem gira hem tişt ma rogar. Mağar dipişk jî got derdikeve. Tişt gî Mario dikre. Am hotin vir kole o vodare ma goye vir xirokin em vot çadır ki xwe dinişine em tê de stor heta kan ma riçekir. Pe kes tişkê navî yani va qayde vana girtin. Gotin em ê were yardımê ke bikin nekin. Qayt kirin. Çi boş vermiş kir, bo lokî xwe boş mîrîş kir. Çadır min rişiyon. O lêk ji ko vê rişiyonda. Na teze xaltê me got li hêlkê va erdhêj çêbû li hêlkê va jî milet îşxa dike. Mecbûr e yani çirke nav erdê xwe de. Xerabûn me erd hecar kir. Vot dere me xerabûn me tu der kem têkin tune. Bîst dîn me dan xelkê bîşî me xwe kir me şin kem têkin tune. On bora me bûnî çoker lê mêskin lok me veke. Yani erdê xelkê hûn hicare dikin hûn dişaxilin. Are em dişixilin. Cana nê dikin milet. Erdê me dikin. Peki em bênê yanî na teze li vira zêdetir ew in. Tûtin e, karî tûtin dikin. Ca ye, genim e, ê hene rez mezê xwe hene. Arê hene hene ê hene ji hindik in işte tune. Ê hene pir in ê hene ji hene. Û li mongê xwe dikin û desin momborka me xirabiye lê kon qopi berdê xist. Kako elmê xwe hetek çê xiro kirine. Û opê xwe ji min got xira meke heta gotina xiro kirin. Û me nivo xiro kir qopi pencere giyê çi done. Her co kilê mêzke. Tamam xaltê me Xwedê te ji razî we derbas bî. Wa keşe kur dikim qurbano we me sox bin berxwedar bin. Ro merhaba te. Merhaba. Çawa bi xêr? Xêr selamet. Hûn çir dikin hûn ê rind in? Saxê we em ji rind in em çirkin em digerînê. Û em miratinî gundê we me gala ka gundê we hûn çir dikin dirûmî we yê çing e û niha hûn çir dikin havîn e em bênê hûn ê gund in. Û dirûmî we yê çing e tu hewkî behsê bikî. Dirmê me işte kako germ e û tadiya me hatina ber xonî û mhor mişk em newêrine çodrê kevin û û em ni çodrê vedin em ê wana tê kevina yo cinorinê me bigre û mola me derve romoqo de û xonî me xiro bûne. Yani ava va xana ya wan e. Xone me ne. Çû nikan tê kevin na çadira û nav çadira de ne zêde. Em ê ok nu çodrê kevne işte. Na megola yani hêlkê ve erdhêjik çêbû ew çar mehe ne. Belkî çar mehe ji derbas kir hîn jî kêmasî pir in wê hêlê. Kêmoy pir e, kêmoy pir e. Mesela çi kêmoyê we hene, çi îhtiyacê we hene? Îhtiyacîya me işte ano qontînkê me din em tê kevin belkî em serbest bikin tê dir ro kevin. Ê çadirê ji em manê mhorê van newêrine wan tê kevin. Mhorê hene, dûmişkê hene. Û xonî zoti em nikone henî çi xonîye bila em newêrine henî çi were. Me got niha hêlkê va erdhêjik çêbûye û hîn bîrinê wê hene hîn em dipêçin. Ewa wê hêlkê va jî heyat dewam dike. Yani gundî em bênî nav erdê xwe ya dişixulin. Mesela niha teze gundî çi îş dike li vir niha milet çi dike? Wala miletî tûtûnê dodine, tûtûnê sox kine nivo bîçarê hotine îşte. Û wê çir bikine wexto bîçaro ne. Mesela tûtûn dema hûn dest pê dikin çend ma dajo yani dananê heya firotinê. Yani tahmînî. Heta payîz merî nov de îşte. Heya cotmayê ekîmê. Ke ta dana dest pê kir heta payîz tî nov de. Bê tûtûn û em bên genim û cihe mesela dewar heye li vira milet dewêr dinire. Dewar jî heye yek mongê xwe heye hana yek tune. Em bên enga pazik zêde tune. Na paz tune mongana heye dordxane pir mongana paz tune. Her kes heye îhtiyacê xwe qatixê xwe mangek xwe bi wî şeklî. Êk tune yî dikire êk heye îşte xwe riqin hev dikin. Durumê gundî çi ye? Mesela tu mînak tu jinik tu li vî gundî yî. Yani va gundî tu bûkê vir î tu keçikê vir î? Wela bûko vir im. Me eslî min î qotirê ye bûko vir im. Çend sal in tu hatiye vir bûkê? Kaqayî çû çar salî kat ke ez ê hatim ser çalî kat ke ez ê bûko dordoniyo me. Ê vira niha va gundî mesela jin yani em bên Bê mero. Tên cem hev û hev dira yardimcî dun muhabbeta we heye yan jina? Durumê we çito le? Gundî me rind e, em terin cem hev di çoyê çêdikin vedixwin, em hev jî terin tên, sohbetê xwe jî dikin, yanî gundî me xwe xwe hev re rind e. A herî dawî tu dixwazî tiştna bê yekî me temaşe dikin, me seyr dikin, tu dixwazî çi bî? Eda silavê min kaka giyor he û ê ke çûk a çova poşt dikim û ê gir a desta poşt dikim û giyor re silavê me ye. Heq rahatiyê ke we de, Xizir rahatiyê ke we de. Sağ olasın û bi we de jî Xwedê li we jî razî be. Gelo merheba te. Merheba hûn bi xêr hatin, nefa hatin, sağ olasın, memnûn bûn. Sağ bî, navê te bi xêr? Navê min Qember e. Kaka Qember tu li vî gundî tu Dardoxanê. Me Eylê vir im. Doxumê min vir e. Erê. Aniha Dardoxanê em bên yanî behsê çîroka Dardoxanê tu me re bikî çend sal in hê li ku hatine çi tol bûye tu kanî hewkî çîroka Dardoxanê. Nas dikim me. Gundî me doşmîş vir bû. Ber em ê Qirxiliyê bûn poş vî çiyoy jûrû bûn. Em hatin vira. Û em ê nal virin. Xoniyê me deprem e lê xist tuşt ne me çar mena em ê der bûne. Ne çadir dest me ket, ne qontênik dana dest me ket. Ez xwe ji qelp re tizime. Ez ê nika me tîşî bikime. Me heval kî du çadirik da min got bere vegre. Ayî na min re vedigre. Me ez kî ez jî nika me bişixulime. Tuştî ke em bên tune. A bi tire tiştî ke bim ter tune. Yani em bên piştî erdhêjê îhtiyaç hene û hîn jî temam nebûye. Îhtiyaç pir e, îhtiyaç pir e. Tuşt nedane me. Na ewro kok me tuştîk nediye. A na ewro em ê derve mane. Em ê hatine me ez kî du tûr genîm min ê bin çar tûr genim şin tune ke têkim ez ê kî navî sopî de birijin me ku de ba me. Ê çewre gê başemîş xonî wan kirine me hîng tuştik tune ne. Ne xone ne karek ew genimî me bûa Onca em beriyê xwe kin şin tune. Şin tune de tuştik tune navî sopî de em çirp ne tuştik hebêm tune işte. Ê hêlkê vaje em bênê yanî niva gundî dest bi xebatê xwe kiriye mecbûr e em bên qezencê xwe tune we ji newe û niha gundî çêr dike durumî çita we. Gundî tutun mitunê xwe danan û no tutunê nov tutuna dana belkî hîngî nov da we jî hê. Û çêr bike wekî dî jî ji tune kor tune mêrm ket qebr quriyê. Hewk tutun e. Ew genim e, ew cih wek du tişt tune. Tişt tune. Ma canî merê xweş va bas e. Tiştik merê vê tune. Vî vî gundî çend mal hene xala? Gunda qey yoxinî ser 90 malî rê war e. Yani ew 90 mal pirk ji li vir in ya se? Wela aşayî û xwere 90 e vir be. O merî xwe li bajêr in, ê li deran e, ê li beran e, ê diçûne derba. O işte ter tune. Bênê Adıyamanê mesela gund li Semsûrê pir gund in gane. Bên zivistanê tên bajêr havînê dihin gund. Ez ji du sal nayê bajêr im depreme de lê ket xaniyê me goz hesar e na me normal kirine em ê bindane em ê tim ji ditirsine. He. Ay çiba me normal kirin derba ji gê diskine. Quwetê me tune oylix ke dine me oylixa jê me nawe. Niha kaka va durumî tutunî çi ye? Mesela hûn çê dikin lê hûn kanin rehet ben bifiroşin? Na va tutuna ê nikane. Na mezkê xorziyê me şeş mane girtine cizoy lê rotiyê orbê î nevêre wê orbê niva kîlok tutun têke berê ber dere orbê gire duê î terikondê wê orbê wiro bira birê de ê 500 mîler 700 mîler e. Orbe no mezkî mîna kî cirê tê de wa. Kîlok tutun nika têke bere ber dêre. Yani em bênî Tutun qaçax kirine. Na tutun here ji Adıyamanê kok saxotî. Na miletî me gî tutun yaşamıştık. Tutun newa ce genim boş e mesref xwe nîne der. Lîtrek mazotu bê bîst 25 xeta. Me hêr nika têke. Tutun newa Adıyamanê kok mirî. Ma ce genim newa ma tutunê Adıyamanê hewa. A tu gotinin tey dawî xwestek te? Teşekkür ederim sağ olasın ha pir memnun bûm Xweda peyxemberî wey razî be teşekkür ederim sağ olasın. Çawa bi xêr? Xêr silamet xêratina. Çi dikin rehet e? Salasın û çerdana rahatin. Wala em ji digerin em gunda digerinî de ka miletê me çi dike. Navê te bi xêr eva? Zöre. Eva Zöhre tu Dardoğan î? Ah, Ebûke Dardoğan e. Tu bûkê vir î. Tu li ku kijan gundî hatiye? Tolmazê hatima. Keçikê Tolmazê tu hatiye bûke bûkê vir. Çend sal tu bûkê Dardoğan î? Peşa salan. Kurikê ku ez jî Ezîz me nas kir. Maşallah. Ezo. Dike me gaz ke. Vira na durumî wey çing em bînî depremik çê bû tofanik bû hîn jî êşê wê hene. Na durumî gundî çing e dikane hewkî behsê. Ne rind e, ne rind e, ter rind. Yan çi îhtiyacê xwe kêm e zêdetir? Ê xaniyê tika îstene ne hingê çadir adane hingê ew in mağdur in. Yanê durumî ti kes ney rind e yanê. Îşte xanigî xirab bûne ê çêdir dane ê kirkê xwe heyî kol pîrê xwe heyî. Çadir jî niva havînê ew e yan miar niva hene dipişk hene. Konteyner falan kes behs neke. Han hotin ê giyo notin ama. Han hotin ê giyo notin. Ê notinî jî îşte ê çêdir dana. Ê germa jî niva. Ê nikonine wir do jî bimêne. Yanê pêrşan in. Pêrşan in. Em bênî hêlke va jî te di heyat dewam dike yanî milet niva nav erdê xwe ye kar xwe dike. Nav vo gundî çir dike na kar çê dike ne em kî behsê wê jî bikin. Vo gunda tûtin dike ê kino dikin îşte tişt miştî wîn dikin xwe ro pê geçîn miştone wek di tiştî pê. Zêdetir qezenc tûtin e û cihe ye û genim e carna. Ha ha ava ye îşte wek dijî tiştî zêde tune yanê. Bê wê mesa em bênî berê tê bîra me em çûk winî her kesî rezik xwe hew. Tedî me digot îşte em diçin gund me rez diçin û pastix û hew rez hene ne? Rez hene. Lê mîna berê pir nine vê. Na pir tune ne îşte qostî xwe qostî dostê xwe hevalê xwe dikin îşte. Peki hûn çir dikin yani mîna jineke em bên jinek vî gundî jinê vê gundî ji vî gundî jî em bênî hûn wek jin hûn ma hûnê wayê çinge diyalogê we çingin hûn çir dikin nav xwe de. Em îş xwe malê dikin îşte ew diwe tûtin diwin em tûtino dikin em yanê hev re yardim dikin û ê em hev re yardim dikin yanê wek di îş malê dikin. Peki yani na em gundik Elewî ne, Kurd Elewî ne. Na li va gundî em bênin mîna bere cem, dede dihatin, diçûn, na tu tiştên got hîn hene? Ê hene. Ki çax wextê zêdetir tên, belkî em ji wê çaxê wan carê. Heftekî ber depremê hatin ba me. Qurbanê xwe kirin, cemê xwe kirin. Du bajî işte heftek neçû deprem. Yanê ê têne evê cimatê xwe dikine, deyn dikine. Yani em bênê ew Çandê me ye û kulturê me yê Kurd Elewî ku em bênî muhabbet sohbetê xwe dikin, cemê xwe dikin ewa hîn va gundî de em bênî salê çend cara dede îş tên, mile îş tê dehrine. Na ê têne îsal du cara hatin. Care xwe hatin, care jî mane qirbanê hatin. Îşte qirban lê rakirin, gund gî top kirin û qirbanê xwe xwarin rawin çûn. Niha va miletî va gundî henî li gund in lê hen jî em qey bajêr in. Em bên li Semsûrê Adiyamanê ne, em bên derva Îstanbulê ne. Ka havîn diwe ê derva carna têne dê em qey. Ê têne ê şên dibe, gundî şên dibe, qelebalix dibe. Niha ti kes tune pir, îşte dest depremê de jî. Ema yan avîn dibe, gund şên dibe, qelebalix dibe, xweş dibe. Ê îsal ê sar ema. Ê îsal pir sar e yanê. Xizratê te de xarin wê. Salasın Xwedayê we razî be. Kaka merhaba te. Merhaba. Çi dikir hatî? Salasın û çi dikine? Saxî te navê te bixêr. Navê Masum Taştan. Kaka Masum, na tu ji Dardoğanê em benî a tu belk tu çuklugê xwe vir de tî li vir qet kurkê va gundî. Na em dixwazin tu hewkî behsê va gundî bikî va gunda yani kînga ava bûye kînga vir da he Çîrokê vê çi ye tu hew kanî behsê bikî? Wela ve pir nizam de. Ey zom de 50 sal bîye yotine ver. Li ku hatine? Ve Qirxilê de hatine ver. Qirxilê li ku ye? Qirxilê paş ga paş wî kerrê me taş ocaxê de. Şey hatine vir şiqulmiş bîne. Na durumî gundî çinge tî li virî tu hewkî ûraşmiş dî tu milet jî ew dikî digerî karmarê wana jî dike hewkî. Na durumî gundî çir e milet çir dike tu hew kanî behsê bikî? Wela gund nizam gund gî perîşan bîye û va depreme milet perîşan kir û nizam ê çir be nizam e valî me. Ha baxir me ê kino çe tütün de. Ti yardımı hat? Yardım tê, yardım tê, yardım rind dikine de yardım tenê işi ne wekî. Ne ne işi av kup û kav û çadir ki ne ew işa ye. Yani tiştek hîn bingehîn dî çêbibe. Ê to bi şerf me de xonê xonê xirabîne kesî neyê xonê çin çêkine çer boyê Destekê bide nedine tişt bêli tine. Megala yanî tofanê kingayê hîn jî bîrinê xwe yî kûr in. Lê hêlkê va jî tedî heyat e. Yan dewam dike mecbûr tu ew dikî. Nav va gundî miletî vir çi îşî dike nav erd de tu heyk kanî behsê wê çandiniyê bikî çi qezencê xwe çi ye. Qezencê xwe ji genim e, cihê, tûtûn e. Şevî şî rojmiş me, îdî tîşî xwe di tine. Kes nore noşoxlê. Îdî çi bikin şe gî şe wê. Hiç pê geçirmiş me tişî bikin tenê. Niha rewşik heye mesela em bênê em hêlê Elbîstana vê hêlê gunda digerin rastî ji genca xwe tinin. Pirka bara xwe dane derva. Niha ê odiya min hewkek dîsa genc tê de hene. Evet yanî wêrê em çûn gund kê digo bare digo me tutinê xwe qezenca xwe bi xwe re dikir niha em gunukçiya. Banî îşçiya dikinî. Vira jî îlan tişt dikinî. He vir gunice genc gif ê me ji gi kes nema. Gi çûn der va kes tine çi em gi gunice dikine. He em tütün dikine û gunice rotine dîtine çi. Rewşê tütünê çinga û yasax masa behsê wê dikirin digot qedexe ye. Wala tişt hûn kirin de nizom hîn tişt tam bêl nekine ba xwe em ê dikine ba xwe em tişt bêl bo we ne we. Hala ba xwe ne rowa jî me ter sox dê. Tişt bikin rola min jî êkin êkin jî me nofitîne per. Gübrê bo biyê mûsê bo biyê tişt me xwe îlacî bo biyê em nikarin bovîne. Ha ba xwe sonu çer bê me nizane. Tamam kaka her dewi gotinin te hey. Ne sağ olasın Xwedê we razî we. Sağ olasın. Xizratê ke te de xwarin me. Sağ olasın. Kimin mekin qalamalê bavîm mekin êr bermedin nav dilî min. Merhaba we temaşewanan me, em îro jî wek bernameyek Nûr Haqê em hatin gundê Dardoxanê, gundik mezin e, gundik şîn e û milet em bêjin piştî erdhêjê hêlkeva kemasiyê xwe dadigirin û hêlkeva jî xebata xwe kar xwe gund dikin. Me mîkrofon dirêjî miletê me kir, karê vir gund ji dest pê kirine, tûtin hatine danan û êdî wextê patozan e. A dêne me hêdî hêdî ji xwe jiyan dewam e, em mecbûr ne me kara xwe bikin. Me silava wan li we re şand, em ê silava we ji wan re bişînî. Di bernameyek di de em ê dîsa bi hev re bin.